وک خبات هلال زیرین یا کانتونا قانشلو چالاکیه کی هنری لدار دخن آرمانجا مجوی چالاکیه راستیجی هبونا زمان کردیه ev demeke hükümeta demkiya Suriye qadaxakirna zimanê Kurdî di alî perwerdê da ji bo hem em bêjin dibistana hem zarokan hinek mijarên ku em dixwazin pêş bikeve ew jî hinek di vî mijarina da pir hişk nêz dibin ser wî esasî jî em jî dixwazin wek ev qas êş û ezerên ku me kişandiye ev qas bedelên giran ku ji bo em bêjin hebûna xwe biparêzin em jî ser wî esasî jî wek xebata Hilala Zêrîn di alî hunerî da dixwazin ji bo hemleya zimanê Kurdî hebûnekî xwe bidan diyar kirin û ser wî esasî jî xasteka xwe ji bo zimanê Kurdî yanî yekser ji ber ji bo me girîng e hem alî ziman da hem alî çand da ji ber her du hevdî temam dikin hebûna ziman hebûna çandê ye hebûna çandê hebûna ziman e ser wî esasî her du ling bi hevdira tên meşandin em jî di wê warî da hinek çalakî dar dixin yek jî em bêjin çalakiya me îro ya li girê mozan e bihêvîne ku rastî jî ev Sûriye bikeve qonaqekî nû bikaribe rastî jî bi şeklekî erênî nêzî gelê Kurd bibe nêzî gelê em bêjin Elewî bibe nêzî gelê Durzî bi hemî gelên Sûriye bi vê şêwazî nêz bibe hinek em bikaribin di distûra Sûriye da jî wek gelê Kurd mafê xwe yê ziman mafê xwe yê çand mafê xwe yê hebûn û nasneme em misûger bikin.